Di çarçoveya rêkeftina di navbera hikûmeta Sûriyê û hikûmeta Iraqê de ji bo hinardekirina fyola Iraqê, bi rêya axa Sûriyê bo benderên hinardekirinê yên li Derya Spî. Ev ne karwanê yekem e û ne jî yê dawî ye belkû karwan bi îzna Xwedê berdewam in. Spasiyeke mezin ji bo her kesê ku ev kar bi profesyoneliyekê tam bi cihaniye ji ewlehiya rêyan û gumruk û polîs û asayîşa giştî re û kadroyên Kompanyaya Petrolê ya Sûriyê re. حملت من مصفى بيجي إلى من ji parzûngeha Beyjî bar kir bo Sûriyê û şikir ji Xwedê re em di sînorê tenefê re derbas bûn ku ewelî de. û muamele baş bû û pêşwaziyeke baş bû dewriyeyan pêşwaziya me kirin û kêmasî nekirin. Yekî avtanî, yekî xwarintanî, yekî ev tiştan în. Yanî muameleya wan gelekî baş bû şikir ji Xwedê re. الحمد لله